Boy serxwebûnê, ji boy dewletbûnê gelek tişt diyar kirin. Îro hemû dinya, hemû dinya ne bi tenê Rojava û ne bi tenê li Bakur, bi Rojhilat hemû dinya piştevaniyê didin. Yanî ez bîr û bawer im îro eger ku dewletbûn çêbe gelê Rojava ez bi taybetî bêjim dixwazin başûr we bibin yek. Yani tenê 54 ev ya temam bikim 54 dewlet bi daxuyaniyekî destnîşan kirin. Destnîşan kirin ku piştevaniyek dine dewlet. Dewlet heye mana wî çi ye em ê nas bikin. Em nimûneyek tenê bêjim. Viya da gere yani em viya nekin hincet. Pir gengeşiya da çê dibe îşte dinya çi dibêje çi nabêje dinya êdî çi bêje dinya were ji me re dewlet çê bike. Yê ku prosesa dewleta Kurd a dewlet Başûrê Kurdistanê Kurdistana gelemperî nabêjim yê herî tund jî Tirkiye ye. Tirkiye daxuyanî xwe da berî salekî wexta DAIŞ teze ket Musulê wan roja Birêz Cenabê Serok got êdî viya şûnda heta talîmat jî da. Got parlamento aslında ew kêmasiyek ew bêjim ew heta na çênebû. Êndî salekî nêzîkî neh meh bû. Parlamento xebatekî amadeyî bike ji bo referandûmê. Çunke alîkî de şer heye tu heta şer heta dawî nikarî şer dinya biparêzî. Tu gere biryara xwe bidî bibî dewlet ha wî çaxê ez DAIŞ nehêlim. Em naxêra bavê xwe dixebitin. Yani Mamoste ev jî bi siyaseteke bi biryarî û parastina bi eskerî ve dibe. Na na ez xelas bûm bi tiştek din gotin. Tirkiye got pirsyar kir ji Erdogan. Gotin Iraq sê perçe bibin çi bikin Kurdistan çê be. Erdogan bi xwe negot lê bi devkê xwe da gotin. Hüseyin Çelik. Got em naxwazin Iraq perçe be. Lê perçe bûye. Wexta perçe bû Kurd jî mecbûr ew ê xwe îrade bikin. Eger bibe jî Kurd birayê me nin got. Yani em ê nas bikin. Ê Tirkiye viya dibêje Almanya, Hollanda, Danimarka, Swêc, Swîsre, Fransa, Kanada, Meksîka, Meksîka daxuyanî da. Bele. Meksîka derheqê wî de Wezîrê Xaricî Meksîka daxuyanî xwe da got mafê Kurda yê dewletbûnê heye. Ha mesela Amerîka û Rûsya ye. Amerîka aslen dixwaze lê Îran nekir heta niha lê tenê Rayz got. Heqîwanê siyasî re de heye. Rûsya jî ew tiştek din ye, mijarek din ye lê Rûsya jî tam dij nîne. Fikrê wî cuda ye nin. Yanî li ser Sûriye wan tiştan e. Yanî eva dûrî dirêj lê ez dikarim bêjim bi têra xwe îlan ji bo îlankirina Kurdistanê bi têra xwe alîkarî heye. Nimûneyek din bêjim Kibris Tirk henin, dewleta Tirk heta niha du dewlet tenê nas kiriye. 30 sal e dijî wek serxwebûnê. Qet dewra Kibris li dinyayê tune lê dewra Kurdistanê îro pir mezin e. Yanî îro em ragihandin bikin Tirk hundirê xwe de dewleta Tirk ew şa bin, ew ya bizanibin. Rejîma berê ne, rejîmê nû ew ê şa be. Ji ber ku ji bo wan ewlekariyekî mezin em çêdikin. Belê. Xanima Gulse Seven jî daxuyaniya xwe bide li ser astê navxweyî yan hundirîya Herêma Kurdistanê de çi pêwîst e bêt kirin da gelê Kurd bikare dewletbûna xwe rabigihînît. Berî tiştê berî her tiştê wekevî. Yanî gere em berjewendiya xwe yên hizba û partiya û rêxistina bidin alîkî em neteweyî bifikirin. Eger ku hizra neteweyîtiyê me re hebe tu hêz ez bêjim tu dewlet nikare me hilweşîne. Her çi her çi dibe bila bibe gere em bi berjewendiyên netewî we tevbigerin. Bele. Cenaba te amaje pê kir wekhevî li Herêma Kurdistanê Hemî ne wek hev in, hemî ne êk in, êk dest in, pêkve jiyan nîne li Herêma Kurdistanê? Belê Herêma Kurdistanê bi rastî jî wekhevî gelek hebe. Eger ku wekhevî neba îro em nedihatine li vê astê. Îro îro welat ava bûye, al bilind bûye. Lê bes hin hizb û partî û hin tiştên din dikarin fikrê wan cuda bin. Lê ez jî li vê derê rica dikim, daxwaz dikim em berjewendiya hizba û partiya ser berjewendiya neteweyetiyê re negirin. Em netewî bifikirin. Belê. Bi dîtina we gelê Kurd ji vê prosa ragihandina dewletê re zerarê nabîne, nexasime ku çendîn welat dijî vê proseyê dirawistin. Yanî xeraseteka here mezin ew e ku mirov ser axa xwe bi saxî dikeve bin axa xwe. Vêya li vê vê êşê li vê xerasetê mezintir tu tişt nîne. Îro îro avabûna dewletbûnê îro avabûna dewletbûnê hebû hebûna hemû Kurda ye. Belê. Parastina hemû Kurda ye. Belê. Dema bixebitin ji bo dewletbûnê û ragihandina dewletbûnê zirarê dê bînin? Ez bawer nakim zirarê bibînin. Yanî bi dîrokê de heya niha gelekî zirar dîtine. Îlan nekin îlan nekin zirarê dibînin. Çimkî heya de dîrokê de heya niha binêrin yanî mirov dikare bi Enfalê mînak nîşan bide, mirov dikare li bi Helepçê mînak nîşan bide, mirov dikare Geliyê Zîlan, Dersimê, Sasonê, Maraşê yanî li her çar perçeyê Kurdistanê de heya niha Kurda êşeke mezin jîn kiriye. Li vêya li vêya xerasetir, li vêya mezintir tu êş nîne. Îro eger ku îlan neke em ê zirarê bikin. Belê, pir rast e. Ten pirsiyarê temam bikim, pir muhîm bû. We got tu kîjan dewlet dij derkevin falan. Dewletên dij derketinê ku nîvco bûne. Iraqê nikare bi serê xwe bimeşe. Sûriyeyê nikare nefes bigire. Îranê ji aliyê dinya hatiye astengkirin. Em xwe naxapînin. Em gere siyasetê rast bibînin. Tirk dij nînin. Ne gotine li gel dij jî nînin yek. Sedemê wî pir in. Ê du welatên xaric gelek dewletên quwet li cem me nin. Qatar li cem me ye. Sûdî Erebistan dixwaze Kurdistana serbixwe çêbe. Çima dewletên cîran hez nakin Kurd dewleta xwe hebe? Çawa? Yanî çima Îran, Sûriya, Iraq? Bira ew jî naxwazin. Pêncî heb dixwazin, du heb jî naxwaze. Sedemê wî pir in. Îran ji ber çi naxwazin? Îran û Tirkiye du împaratorên mezin in. Tarîx de dijminê hev in. Yek tiştek bixwaze ew din naxwaze. Dema Kemalîsta de, Kemalîsta pir dijî dewleta Kurd bûn, Kurdan bûn, Îran car car alîkarî dikirin. Aniha guhertiye, Kemalîzma Îran çêbûye, Tirk rejîmekî nû çêkirine ji xwe re. Yanî ew Kemalîzm nirxên Kemal yanî wek fikrek Baasî bû. Ew fikir hat guhertin. Fikreke lîberal û muhafezeker çêbû. Eviya de jî mafê mirov, mafê miletan wek ji bo menfaata xwe yanî ne ji bo însanan. Tekîlê wan heye. Lê ev ez dixwazim xilas bikim. Îsraîl, Suudî Arabistan, Qatar eger bêje erê Rojhilata Navîn de pir tiştê guhertin. Çunkî Îran nikare bi tenê dest serê û Îran aniha teze teze bi aşitiya dawî bi Obama ew jî aşitiyekî ne tam ewlekarî ye xwe dikare biparêze. Hêza wî ya ku mudaxale li deve bike tune, eger kir jî zerarek mezin ew dibîne. Çunkî ew di bihara erebê de yên parçe nebûn Îran û Tirkiye mane. Lê ez pirseka diyar e cenabê te bikin. Kurd xwe çê dewleta xwe rabigehîne yan pêwîst e Rojava û Amerîka biryarê bidin? Na. Ew ew tiştekî yan jî bes Kurd şên biryarê. Ew tiştekî pir eyb e dewletekî din bêje hûn serbixwe bikin. Tiştekî wisa tune dinyayê de. Bele. Hûn lêkolîn dikin kîjan dewlet li cem me ye, kîjan li cem me nîne. Wexta ferz bû serokê wî miletê, fermandarê wî miletê radigihîne dinyayê de. Lê ê Tirkiye jî wisa bûye, ê Amerîka jî wisa bûye. Hûn dizanin avabûna Amerîka de Îngilîza qetlîamek wisa kirin 250,000 Amerîkî di nav mehekî de ew çar çar tîrme dibêjin ya ew e 250,000 Amerîkî hatin kuştin. Lê ew George Washington hemî dinya girt hemberê xwe îlana xwe kir. Mamosta dema me tune ye lewra ez dixwazim pirsiyar ji xanima Gul Bibore ev cumle gere bêjim biryara dewlet ti care nebin. Dewlet alîkarî kar bikin. Biryarê Kurda be. Serokê Kurda Kurd bi xwe biryar bidin em îro ji îro şûnda Kurdistanê ye. Em ê nêrîna xanima Gul Seven jî bizanin. Dîtina we çi ye? Em dikarin biryarê bidin ku em ê bibin dewlet yan ne? Belê, yanî dîrokê de heya niha em bêjin em ev qas nêzîkî dewletbûnê nebûn tu demê. Eger ku em vê derfetê destê xwe bibin êdî em nikarin bibin dewlet. Yanî tam dema wê ye ku gere êdî em dewletbûna xwe ava bikin, em vêya îlan bikin. Belê. Di rewşa îro Rojhilata Navîn de derbas bît ji bo Herêma Kurdistanê serxwebûn yan dewletbûn baştir e? Çi cudahî di navbera serxwebûn û dewletbûnê de heye? Dewletbûn û serxwebûn du tiştê hev di cuda ne. Ew çi cudahî ye? Yanî ez li wêya ji bo mamoste bihêlim bira ew şîrove bike. Ew dê pirsiyarê ji mamosteyê jî kem. Li gorî zanyarî yanî ji bijîn şarezaya cenabê te heye. Belê. Lê dewletbûn hebûna netewekî ye. Ji bo zimanê xwe, ji bo çanda xwe, ji bo hebûna xwe çimkî her dewlet zimanê xwe û çanda xwe, wêjeya xwe, edebiyata xwe, hunera xwe û keneşopiya xwe tê nasîn. Îro ku Kurd ser rûyê dinyayê tê nênasîn. Eger ku îro em dewletbûna xwe ava nekin, em ê em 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 temam xilas bin. Yanî êdî netewekî Kurd ser rûyê dinyayê namîne ez bêjim. Yanî Em ê belê mamoste. Aslında ev biryar hat dayîn. Berî heftekî birêz Serokwezîr Nêçîrvan Barzanî li Hewlêr civîna mesela Bexdayê de qise kir. Got êdî em naxwazin bi Iraq re bijîn. Eva biryarekî ye. Ev ya got. Serokwezîrê Kurd a got. Aslında girtina mesela Sincarê jî ev mesele da. Sincar aslında biryara wî temam kir. Eger Sincar ne Sincar bi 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 halekî pir nemirovane. Hem ji destê Kurda hat kirin, girtin, hem jî resmen enfalek nû li wir hat çêkirin li ser Kurdên Êzidî. Eger Sincar me paş ve negirtiba, baweriya min gelek şikestiba li ser serxwebûnê. Lê cenabê Serok berî salekî soz da ew bi cih anî. A niha ez dibêjim ew asta mora îlankirina serxwebûnê ye. Mor cem wî ye. Lê tiştek heye pir muhîm e viya da, ew pirsiyarek pir girîng e, dewletbûn yan serxwebûn. Rast e, dewlet û serxwebûn yekser ne wek hev in. Mesela îro Kurdistan, Kurdistana Başûr dewlet e. Bi tevî Iraq. Dewletek federal Herêmê Kurdistanê ye. Dewletê şeklî din jî hene. Li Swêd, mesela li Îsvîçre sê kanton hene, her yek dewlet in. Federal hene. Lê em wana paşê dikarin dirêj gengeşî bikin. Lê tiştek heye vê gavê dewleteke serbixwe lazim e ji bo Kurdan. Ji ber ku dewletek serbixwe nebe, ji xwe federalîzm hel nekir. Hel kiriba me berdewam kiriba. Federalîzm jî dewlet e. Lê nebû. Yanî fiîlen Kurdistan serbixwe ye lê gerek dewletekî serbixwe çêbe ji ber çi? Ji ber ku ew her sê parçe îhtîyaciya wan hemûkî heye êdî hemî nebin dewletên dagirker, Kurdistana serbixwe bibe hemî wan. Bele. Berê berî em xatira xwe bixwazîn ez dixwazim peyva we ya dawiyê ji bo gelê Kurd li Herêma Kurdistanê bizanim. Eger bi kurtî ji ber ku bes. Peyva min a dawî berî her tiştî kê vê projeya serxwebûnê dest pê kiriye ji vî alî û ji vî alî jî cihê wî cennet e, behişt e. Ji ber ku bê dewletbûn wekî Gulxanê jî gotibû eslen mirin e. Em ev roj hatiye wî wî merheleyekî me fehm kiriye. Lê ji bo vê yekê hemî hizbên Kurd, destpêkta Serokatiya Kurdistan û yek bi yek hemî hizb û partiyên Kurd û dîsa jî bi rastî artêşa Kurd ê pêşmerge û hemî şervanên Kurd ez ewê ku xwîna xwe rijandine ji bo axa pîroz ewqas fedekarî kirine ez li ber wan bi rastî rêz digirim û ez dibêjim erka me jî ew e em evî xwînê, evî kedî, evî serokatiyê bi alîkariyeke mezin, bi îradeyeke siyasî û eskerî bi tac bikin û em hatine hazir in. Dest xweş. Belê. Ez ji li vê derê dil spasiya xwe cenabê Kek Mesûd Barzanî têkoşîna wan dikim, pêşmergeyê qehreman dikim ji bo axa Kurdistanê ewqas xwîna xwe rijandin. Îro axa Kurdistanê her bostê axa Kurdistanê bi xwîna hezaran şehîda ve hatiye avdan. Ji berê yekê parastina Kurdistanê û piştgiriya Kurdistanê erka hemû Kurdan e. Ew kesên qasî bi serê derzê hêza Kurdayetiyê, Kurdewariyê dilê wan de hebe, gere ji vê bîr nekin. Gere piştevaniyê bidine serxwebûna Kurdistanê. Em gelekî serbilind in. Çimkî em tênê welatê xwe, em welatê xwe dibînin, welatê me hatiye avakirin, ala me hatiye bilindkirin. Bo vê jî ez bi dil spasiya xwe cenabê Kek Mesûd, pêşmergeyê qehreman dikim. Ez dibêjim ew pêşmergeyê şehîd bûne li gora wan bihuşt be. Belê, gelek spas bo berêzan Zeynel Abidîn rewşenbîr û nivîskar û dîsan xanima nivîskar Gulsever ku îro mêvanên bernameyê bûn û gelek spas. Ez jî pir keyfxweş im ku min hîn nas kirin. Belê, keyfxweş bûm. Bînerê xweşdivît May Borî de ez û hevkarên xwe li stûdyoya programê Beyanê Başûr li Duhokê digel hewe de bûn. Wê hêviyê me şiya bîtin xizmeta hewên berêz kirbît. Ta xelekeka dî rojeka xweş li gorî dilê xwe derbas bikin.